Zanyarî baweriya tek hebûnê ye. Rastiya zanyarî tune dibe dema em xwe radestî tundrewiyê dikin, ew kelem metirsîdar e û dibe asteng pêş zanyaran ta negihin hebûneke ji wêranî vala. Û tundrewî ji navdariya pîrozbûnê hatiye û hêzin xwedî berjewendî di civakin devgirtî de wêna belav dikin û hêzin serdest sûdê ji vê digirin bi rêya siyaseta afirandina aloziyên bi dû hevdû û belavkirina tundrewiyê bi rengekî kirdeyî xizmeta berjewendiyên diravî û malgirtina sermedarî dike û derfeta qezenc û kedxwariyê zêde dike. Li gel bicîkirina nearamî û zorenga comî an partîtî an netewî û ev yeka berdewam rê vedike ji mîrên cengê û dewlemendin wê re bi rêya mijûlkirina gelên paştemayî bi awayekî siyasî û her wisa dûrxistina wan Ji rêxistina civakî ji bo afirandina kûrtên kûr û berdewam û wisa jê re hêsan dibe. Pêvajoyên malgirtin û sepandina rastpêrkirin û destwerdana biyanî û ev tişt zelal dike dewlemendiya deveran bi hatinin aborî û ev yeka nîşan dide li ser pêwîstiya dewletên serdest. Ji desteserkirina van hatinan bi rêya danîna neqşeya parçekirin, hûrhûrkirin û bicîkirina girtinheviyên ragehî netewî di van deveran de û nimûneya tundrewiyê dikeve endîzên sazî û partiyên yên ku Nirxên sitemkarî, dûrkirin û gendeliyê diparêzin û ji navbirina hemî zanyaran yên şerî partîbûna pûç dikin û her wiha şerî nediyarbûna sîstema rastîn a ew bi xwe rewanê heyînê ye. Berhinde zanyar dibînin ji damezrandina komên giştî gelek partî, şepêl û komeleyan li xwe digire mîna çareyeke misoger ji bo rizgarkirinê ji bêcaniya hişmendiya gelemper û navendiya bedenketî a dûrkar ji vîna zanyaran yên gera li rastiya cûrbicûrî û hevgirtin û kar li gorî rêbazeke rastîn dikin. Û bi rêya danîna binema hevjiyana aştiyane ji bo berhemanîna bijardeyên zanyarî û rawestandina cengan yên bûbûn nîşanên ba bi destiyê û û gewrîna afirandinê bi heza çavkurî û têdeçûna li pey aloziyan. Ev jî mirovan vegerandibûn çaxên cengan a dîrok ji me re rave kiribû û baş mînak Roma, şaristanî, desthilatdarî, zorkarî û pişta rûxandina wê bi sedema hêlînin hevgirtinin wê yên desthilatî û divê zoreng li hember hêzin nezanî bê rêvebirin yên têne naskirin bi vexwenderên pêşesaziya mirinê. Ev erka zanyarî a dibe kîlîta têgihîştina hemî ol, hizirbûn, şepêl û baweriyên ji bo parastina mirov û hebûna hebûnê bi rêya qayimkirina nirxan. Û zanyar parêzvana her bîrdoziyeke saxlem in. Ew bi nameyê xwe evîn hebûn e û hebûn zanîn e. Rêbendin kûr di navbera ol û felsefeyan de radikin û bi taybetmendiyên gelan û cudabûna wan şehnaz dibin û hewl didin bi rêyên rêxistinî nû di têkiliyên mirovan bi hevdu re bibînin. Û naxwazin nakokî dirust bibe û ew mertalekî parêz in ji cûreyên bîrdoziyan yên ji bo jiyan û mirov bi ser dikevin. Û ta em hebûna a ku em tê de yeksan dibin bi rêya berketin, bîrawerî û baweriyê tê bigihin, pêdivî ye ku em bibin naverokekê ji rêxistina zanîna bi bandor di henasan de, yên bi sedema pêvajoya şîretbûnê beravêtî bûn. Yên nirxên takekesên xweda wenda xweda xwe xwedakirî cîgir kirin ji bo berjewendiya qezencvanan, yên xwe li paş maskê rabûnê berjewendiyên xwe yên teng vedişêrin û kiryarê tevgerê kiryarekî misoger e, hebûn bi xuristiya xwe li ser jîndaran teva pêşkêş dike û hişmendiya dûrkar bi lawaziya xwe ve diyar e û ramanê zanyar a ji yekbûna hebûnê dibişkive bi rêya belavkirina felsefa evînê li ser vê dîtina jîr û bi hêz derbirînê dike, yên zanyaran pê navdar in berve mirov û jiyanê. Ji ber vê yekê xelk bi naveroka xwe hest nabin tenê dema ku xwe di kombûnên zanyarî de yekgirtina xwe çêbikin û li ser şikestina bendan bixebitin. Berhinde bawerkirin bi zorenga a di nav dewletan an hundirê çi dewletê de diqewime, Bingeha xwe sewadîkirina dabeşkirina hatinan an malgirtina desthilatê birêya berdewamkirina şûnmayîbûnê û her du jî ji ber hema zordariyeke dîrokî qerpûl e li pêş nezaniyeke sedema wê çavkarî û sertbûn diqewime. Û zanyar bi evînê weke felsefeyeke banga guhertinê dike bawerin, ji bo bidestxistina asta herî bilind ji pileyên şahî û xweşiyê û pêkanîna nirxê mirovan û parastina hebûnê wek pêwîstiyekî ji berdewam kirina jiyanê û bedewbûna hestyarî zû dihele û li vir jî hêza evînê diyar dibe di afirandina me ya jiyanê û zanyar dibînin di mirinê de wekî nemana her du hêzên giyanî û daringî an tunebûna wan li cem mirov û ketina wî di talîzoka windabûn nezanî û girtîbûnê. Stratejîka zanyarî xelekeke gihandine ye, xurt e, berjewendiyên netewan bi hevdu ve girê dide li ser bîngeha hatinrêzê ji tek hebûnê re û ew netewekî hişmendî yekgirtî ye bi rêya helwestên zanyaran li hember zorbedî û hevgariyan yên ku rejîma Dadgeha Suraxvaniyê Suraxvaniya nû li her cih û demê pêk anîbûn û hebûn welatê wanî giştî ye. Hêza rastîn yê ku em pê dikarin mirovan biparêzin, hêza rewiştî di nav xwe de hembêz dike a ku ji evîn dibişkive û bi rêya wê em dikarin gerentiyê ji berdewamiya baweriyê di nav xelkê de bidin û behrkirina hebûnê ji bo encamgirtina zanîna a ku milyonan ji nezanî, sertî û perîşaniyê rizgar dike û bi xirabûna nîvî hemî jî xira dibe û bi rêya heyîna bedew em jiyanê û bedewbûna Peyketina berva rastiya bê sînor di zanabûnê de hizir dikin. Û gavên kirdeyî dest pê dike pêşî bi baweriya bi yekbûna hebûnê û yekbûna mêjiya mirovî a giştî bi nûnertiya zanînê û em nikarin bi çi tevgera guhertinê dest pê bikin eger em bawer nebin Bi wê rastiyê yê ku zanyar wê ji rizgarbûnê re weke hêviyekê dibînin. Û her wiha zanyar bi vejînbûna mirovê nû bawer dibin û beramberî vê yekê kedin pêşiyên berê hurmet dikin ji bo lêkolînkirina şerên hebûn û parastina wê ji bi veyên mirovê ez ez. Ji bo serkeftina rastiya zanyarî a cîgirbûyî li ser azadîxwaziya nîştîmanî a vebûyî li ser gelên kêlek û cîhanê teva, birhinde zanyar dibînin ji sazîkirina netewa zanyarî a yekgirtî dewsa sînorên erdnîgarî yên ku desthilatdarên dijmin wêna ava kiribûn li hember çi aştîbûneke mirovî û tiştê ku mirovahiyê li ser heman bername û cudahiyên xwe dicivîne, ew hebûna a rastî gefxwarina binemanê tê. Ji bo belatên yên bi encamê cengên ku bi destê mirovan çêbûne derketî û dîrok wekî ciwankariya kesên heyî dibînin ji bo sengerandina ezeziyê weke rêgeheke cîhanî lê ya diyar û xuya ji her kesekî berketî re ku tiştê mirov gihabûye bi saya karanîna hişê afirîner û perwer û zanyar e û hebûna welat ewa palpişta hebûna giştî ye û zanyar di her cihî de ji wana tê xwestin ku welatên xwe ava bikin û ji kesên wêranker û nezan paqij bikin ta ku lawên heyînê bijîn. Ji ber ew hêjayî jiyanê ne. Ji ber ku normalbûnê derbas kirin û zanyar Nietzsche bi mirovê serkeftî bawer dibû û ji mirovê normal nefret dibû. Ji ber ku yê serkeftî hêjayî afirandinê ye û yê normal nêzî nûvroyî û çilekbûnê ye û tenê heyîn bala dibe bi saya tiliyên zanyaran. Xwedî çareyan ew kes in ku jiyana xwe dabû ji bo pêşveçûna nifşên nû. Û hemî nivîs û kedên xwedî çareyan bi aliyê evîn, hebûn û zanabûnê ve diçûn. Li pêş ew qas sitemkar, mînak, Ferûn, Neyrûn, Hitler, Stalîn û Seddam Husên û kesên mîna wan û her ew zoreng diyar e timî bi derbasbûna dîrokê û serkeftina misoger ew ji hêzên zanînê re ye. Û rêber pêdiviyên xwe bi serkeftina leşkeran hene ta dîrok wan bi bîr bîne. Û leşker eger hiş û dilên xwe kar bînin bi awayekî kirdeyî bi wan serokên li navendên xwe rûniştî yeksan dibin. Ew bi awayekî Ew serwerên yên bi sazkirina hevpeyman û mercan ve mijûl in û dayîna fermanan û şopandina çewsandina dozdaran yên cihên wan xistin bin gefan û hin ji wan zanyar bûn li hember sitemkarî û gendeliya wan rawestiyan. Û di vir de ji zanyaran armancekî bala heye ji têkbirina nezanîbûna xelkê û bêhişkirina wan bi sloganan û guhertina mirovan li nîşanên zanyarî bi rêya jêbirina hişmendiya xwedawendîbûna serok û armanca a zanyaran doza wê dikin ji pirsgirêkên bîrdozî û partîtî mezintir e û ji kiftika sazî, şepêl û partiyan di her dewlet an yekîtî de dest pê dike. Bi rêya xwe biçekkirina bi ramana evîn hebûne û hebûnzanîne û geşkirina rabûn û geşepêdanê di giyanê van sazî û partiyan li her deverên cîhanê û hirbilîna li ser xalên hevbeş yên dikarin rêbendan rakin û aloziyên demborînê derbas kin û vebûnekê li pêş pêşeroja cîhanî saz bikin.